Gelek spas ji bo ve derfetê ku we dayî me. Niha ez destpêkê de dixwazim behsa xwe bikim. Ez navê min Nezîr. Ez sala 1961 de li navçeya Şaxê gundê Xumarê ku girêdayê bajarê Wanê hatime dinê. Piştî ku min dibistanên xwe qedandin yê heta ayê amadeyî, ez 1981 de derbazê Sûriye bûm. Min li wê derê Şamê zanîngeha ser zanîngeha li ser ziman û edebiyata erebî qedand, paşê ez vegerîme welat. Min destpêkê de de wek min gotî min bala zimanê kurdî herî zêde ku bala min dikişand, min dixwest ez xizmetekî bo zimanê kurdî bikem û bo gelê xwe bikem. Lê tişta ku herî zêde bala min kişande min got ez ê destpêkê de ji bo zarokên kurdan binivîsim ji ber ku her wekî Seydayê Xanî jî gotiye umîda me ji tifalan ku me emel betal a. Yanî ji ber ku ew pêşeroja me ne, bingeha me ne, divê ku em zêde herê zêde berheman ji bo wan kesê ku hêj zarokê kurd in ku hînê zimanê xwe bin be destpêkê bi wan nivîsî. Paşê ku min di komeleyê kurdî de dersên zimanê kurdî û edebiyata kurdî de min dest pê kir pirtûkên dî jî ser wekî min got pêşane ser rêzimana kurdî, edebiyata kurdî û tiştên dîtin min nivîsî. Wek dî jî dîsa bo min wekî tiştekî girîng hat. Mesela hin kes hatin li hemberê Zerdeşt yanî gotin kurd Zerdeştî ne. Lê barken agahiya wan nînin ku Zerdeşt pêxember e ku Muhammed pêxember jî gotiye Zerdeşt pêxember e. Eger ku înkara Zerdeşt pêxembertiya Zerdeşt bikin divê ku ya Muhammed jî bikin çunku Muhammed xwe gotiye mesela Zerdeşt pêxemberê Xuda ye û muamele ehlê kitabê gel Zerdeşt bike. Hedîsa ku pêxember gotî derbarê Zerdeşt de Îmamê Elî Ebdurehmanê Kurê Ewf riwayet kine. Ev hedîs pirtûka Îmamê Şafî Musnedê de û pirtûka Ebdurezaq Musenifê de ev her du pirtûk ev hedîs hene. Ji ber wê çendê min ev wekî bersivekê nivîsî. Lê tiştekî din hebû min pirtûk ser navê kesekî ereb wekî taktîk min nivîsî min got yani ku ereb jî bêjin ev e Zerdeşt pêxember e ku ez kurd im ez bêjim tê binê îltîmas kiriye bi wê çendê min wisa nivîsî evane. Ev pirtûk jî dîn û mîtolojî ji ber ku gelê kurd wekî hûn zanin çi caran bêbawerî nemane yanî Bi taybet kurdê me yê Sumerî derbarê vê gerdûnê de ka ev gerdûn çi ye, çi nîne, ez kê me, çi kes im, ji ku hatime, biçime ku her lê gerene û derbarê xwezayê de her tiştekê xwezayê Xwedayê jê re afirandine. Ev pirtûk di destpêkê de behsa Baweriyê kurdan dike. Mesela mînak ez ê bêjim mîtraîzmê dest pê dike û zervanîzmê û manîzm, vayo, bayo û gelek zerdeşt, gelek dîn û baweriyê kurdan wê dest pê dike. Paşê derbazê ser dînên Hindistanê mesela Vedîzm, Budîzm, Brahmanîzm, paşê dînên Sumeran. Ji ber ku Sumera 1500 xwedayê wan hebûne destpêkê. Xwedayê wan yê ewilê navê Dingîr bi. Dingîr mana ronehî ye. Paşê Samiyan heman wateyê de peyveke Elîhum ku ew jî mana ronehî ye. Ewan ev ew bawerî disa ji Sumeran girtine. Paşê ev derbazê nava Îsraîliyan bûye wekî Elîhum kirine Îl, paşê Ereban Îl kirine Îlah, paşê kirine Allah lê bingeha wa ji dînê Sumeran derbasê dînên din bûte. Û yanî ez wekî ew dibêjim her kesekî ku xwe nas bike, baweriyên xwe nas bike û bav û bapîrên xwe yê herî kevn pêşiyane 5000 salan nas bike divê vê pirtûkê bixwîne. Ev jî pirtûk gelek ereban gelek kesê dê xwe li Îsmaîl El Cizerî kirine xwedî. Lê ez çûme ser turbê wî min ev turbê wî min lewheke bû min xwend min lê nêrî ku pergala formula sibernetîkê evî camêrî yekê min derxiste yanî mekanî hereket bû min bû mereq wê çindê min lêkolîn ser pirtûkên biyaniyan kirin. Ji ber ku Amerîka navê vî camêrê hene Îsmaîl serê lîstê de nivîsiye gotinê bavê otomotîkê. Çawan em niha dibêjin Herodot bavê dîrokê ye. Amerîkan jî ji bo vî camêrê dibêjin bavê otomotîkê ji ber ku 8000 sal pêşiyan he bê eletrîk bê elektronîk aletên ku otomotîk çêkirine ew vî camêrê he 60 alet çêkirine û ew di vê pirtûkê de cî cî digirin yanî zehfê wan e. Kesê ku bixwaze mereq bike ev vî camêrê nas bike dikarî vê pirtûkê binêre. Ev jî Kelîle û Dimne pirtûka aslında Hindistanê zimanê Skrîskî hatiye nivîsin pêşî de. Kesê ku nivîsê Beydeba kesê fîlozof e. Li li welatê wan e kesekî me qiralek rabe Devşerî bi navê wî zulm û zordariyeke mezin ser gel dimeşîne. Ev dibêje xwendekarê xwe ez ê biçim xwe bikime fedayê gelê xwe, ez ê bi vi mirov re baxê min û ji wê zulmê bizivirînim. Xwendekarê dibêje mamoste dê te bikujî kesekî zalim e. Dibêjî bê gelê xwe me ez bo çi me êdî biçim. Pêşiyê hinek nesihata lê dike, qiral wî digire tavê de zîndanê. Piştî çend rojan gotinê wî têne bîra qiral, dibêje ew mirovî tiştek xweş digotin. Têne huzûra xwe dibêje ew tiştê pêşan hete gotê yek peyvê tinê jî yek tîpê jî jê kêm neke bêje. Dema ku jê re dibêje qiral qanê dibe dibêje ev mirov her rastî dibêje. Ew mirove, ew mirov bi gotinê fîlozofekî wekî Beydeba ji zulm û zorderê zivir e dibe mirovekê dadwer û adil. Sihet xweş be mamoste. Pirtûkên te bêtir li Sîtavê, Weşanxana Sîtavê têne çapkirin. Dikarî bi yek deqeyî behsa Sîtavê jî bikî? Belê, Sîtav pirtûkên min hema hemen hemî jî li Sîtavê hatine çapkirin. Sîtav weşanxaneyekê gelekî girîng e. Çawa girîng e? Ji ber ku girîngê dide ser zimanê kurdî û nivîskarên wê jî hemî kesên ku di hêla ziman de pispor in ji ber ku herêma Hekkariyê û wan cihan zimanê kurdî zê asimle nebûye zêdeyê wê ji ber çinê girîngî daye wan e. Ji bo xatirê wê çendê Me jî, min jî ew tercîh kir, ez heme pirtûkên xwe li Sîtavê deme çap kirin. Mala te ava be mamoste, zor spas.